Hay gelê Rojavayê, gelê xelkê Kobanê, guçkê xobtenê daz bûn. Careke din Kurd dibêjin em her yek in û daxwaza me yek reng e. Ew jî ku xaka her perçeyekî ji perçeyên Kurdistanê paqij bikin ji tîroristan. Qehremanê vê carê ew e zêrevan Ekrem Mizûrî yê ku xelkê devera Soran e ya girêdayî bi Hewlêrê ve ku beriya çend rojan canê xwe kir qurbanî di şerê tîroristên DAIŞ'ê de li Kobanê. Şehîd Zêrevan ku giyanê xwe kire qurbanî ji Kobanê ji bo her çar parçê Kurdistanê. Înşaellah bi xwîna Şehîd Zêrevan û Şehîd Nêçîrvan ke pêşî du roja giyanê xwe kire qurbanî, ev çepere di navbera her çar parçê Kurdistanê dê hestît, Kurdistan dê bîtê yek, dê bîne xwedan dewlet, xwedan ala li ser nexşê Kurdistanê li hemû cîhanê. Ke li helbîdayetê ke damezrandina qutabxana Barzaniyê nemir her çar parçe di Kurdistanê yek parçe bû. Belam dijmin û naheza ke parçe parçe kiriye eger ne her yek parçe ye. Her ewî eve ye ke gotî bo me Hevlêr Koban e û Kobanîş her Hevlêr e. Eve ji bo me şerefeka geleka mezin e ke êk li bin malbata me ke bûye êkem şehîd, şehîdê berxwedanê li Kurdistana Rojava. Xelkên Rojavayê Kurdistanê di riya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava serxweşî ji malbata Zêrevan re xwestin û gotin Zêrevan ne şehîdê we tenê ye lê şehîdê her malbatekê ye li Rojavayê Kurdistanê. Em ê gişt bidin doloyeka te. Em ê gişt înşaellah DAIŞ ji vî welatî derxin ji her çar perçeyê Kurdistanê. Dijmin yê me gişa yekê. Ê her çar perçayî. Şehîd Zêrevan ev roj ne şehîdê Başûrê Kurdistanê tenê ye, ew nakê şehîdî her parçekî Kurdistanê, şehîdekî her maleke Rojavayê Kurdistanê. Îro em hatine li vê derê wek Yekîtiya Xort û Xwendevanên Ciwan Demokratî Kurdistanê Rojava. Îro em hatin vedê em weqif bidin û xelkê Rojava hemû xûna şehîd Zêrevan pîroz dikin û îro em teîda biryara cenabê Serok Mesûd Barzanî dikin ew ê ku pêşmerge şiyandine Kobanî û em zor spasiya wî dikin û em hemû wekî xort û xwendevan em xwe dibînin meşrûekî amade ke projekî pêşmergayetî dibin xizmeta cenabê Serok Mesûd Barzanî de û zor spas. Ez nemînim bo te Zêrevan, Ebdala te me Zêrevan. Tevî zehmetiya rewşa malbata Zêrevan ji ber şehîdbûna lawê wan, lê dayik û xwişka wî pê ser bilind bûn ku gencê wan yekem pêşmerge ye li Kobanê şehîd ket û dibêjin Zêrevan soz dabû me ku wê Kobanê rêzgar bike, lê şehîdbûna wî nehişt bigihê daxwaza xwe. Zêrevanê min negirin, Zêrevan we'd xwişka xwe da gundê Niştenorê rizgar ket. Birayê min ê bûye şehîdê her çar parçeyê di Kurdistanê. Ez geleka serbilind û serfiraz im şehîdbûna birayê xwe. Ez bi sê birayê dî ve amade me bibime pêşmerge. Tevî siyasetên dijminên Kurdan bi perçekirina xaka wê, lê dema ku pêşmergeyên Rojava li Başûr yan pêşmergeyên Başûr li Rojava şehîd dikevin, ev nîşaneke ku wê Kurdistaneke yekperçe bi xwîna Zêrevan û hevalên wî were avakirin. Malbata Zêrevan dibêjin tu cudahî tune di navbera Zêrevan de ku şehîd dikeve li Rojavayê Kurdistanê yan jî Nêçîrvan yê ku canê xwe kir qurbanî li Başûrê Kurdistanê ji ber ku hemû pêşmerge ne û canê xwe dikin qurbanî di ber xaka Kurdistanê de. Raman Hiso Ark, Devera Soran.